Ji bo behsê wê êrîşa ku li şeva serê salê hatî kirin û lêkolîna ku niha jî tê kirin li gel wî, niha peyamberê Dengê Amerîka Sînan Tuş Demîr ji New Yorkê bi me re li wî cihê ku ew rûdaw lê qewimî. Sînan çi tiştî nû heye li ser lêkolîna bi wî xortî re? Belê roj baş Dexîl, wekî ku tê zanîn sê roj berê li vê derî li vê derê pîrozbahiya sersala nû dihate pîrozkirin. Em bêjin 5 û 6 kolan ji vê derê dûrtir li wê derê cihekî kontrolê hebû ku mirov bikaribin derbasê vî aliyê bibin, beşdarê pîrozbahiyê bibin. Tu dizanî li vê derê êrişek bû. Derheqê vê êrişê de evî dibêjin yanî ew mirov 19 salî bû ji eyaleteke dinê hatibû New Yorkê. Wekî te jî dizanî ew mirov 19 salî bû hatiye New Yorkê du roj pêşiya pîrozbahiya nû li vê derê New Yorkê dibîne û bi dastekî ne bi çekekî bi dastekî cihê kontrolê êrişê polîsan dike. Li gor agahiyên polîsan û FBI'yê dibêjin ev mirov têkildiyariya wî bi Talîban re heye ji ber ku di pakêta wî de em bêjin bêrîka wî de kaxezekê bi destnivîsî dîtine bi vê kaxezê de dinivîse ku ev mirov hez dike beşdarî Talîban bibe. Me derheqê vî de raportek amade kiribû. Tu hez bikî em vê raportê tev temaşe bikin Dexîl. Li bajarê New Yorkê nêzî meydana Timesê ku pîrozbahiya sersalê tê birêvebirin, li hember polîsan di şeva pîrozbahiyê de êrişek hatibû kirin. Di êrişê de sê polîs bi dastekî hatibûn birîndarkirin. Her wiha di êrişê de êrişkar jî ji aliyê polîsan ve hatibû birîndarkirin. Piştî êrişê me jî ji New Yorkiyan pirsî ka di kolanan de çiqas metirsîdar in. It's not really safe around here. You always gotta keep your head up 'cause um. Bi rastî New York hind ewleh nîne. Divê hûn her tem bala xwe bidine dewr û berî xwe. Her sal êrişên wiha çêdibin. Ev êrişe bo min hêbetî nebû. Du mehan berî niha li ber çavê min êrişî polîsan hatibû kirin. Hin rûniştvanên New Yorkî jî dibêjin ew natirsin lê bi fikar in. Ji ber ku dema ku ew dibînin ku hin kes tên êşandin û jiyana xwe ji dest didin, dilê wan dişewite û difikirin ka çawa divê pêşiya van êrişan were girtin. Di nav civatê de mejiyê hin mirovan ji aliyê hin tiştan ve yên weke siyasetê, nijadperestiyê û nefretê hatine şuştin. Piştre jî mirov bi awayekî tund derdikevin holê û hêrişên tund dikin. Ev jî dilê me dişewitîne. Di heman demê de sê polîsên ku ji serê xwe hatibûn birîndarkirin ji nexweşxaneyê derketin û tendirustiya wan ber bi başbûnê ve diçe. Mirovê ku êriş kiribû jî niha di nexweşxaneyê de ye. Ji ber ku dema ku êriş kir ji aliyê polîsekî ve bi gulekî hatibû birîndarkirin. Li gor agahiyên polîsan dibe ku êriş êrişeke terorîstî be. Lewre dîsa li gor agahiyên fermî ev mirov ji aliyê FBI'yê ve yek hefte berê hatiye jêpirsîn. Êrişkar 19 salî ye û ji bo vê êrişê ji eyaleta Maineê hatiye New Yorkê. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York. Belê hêjeyê hêjeyê gotinê ye ku ew mirovê ku êriş kir 19 salî bû, dayika wî, malbata wî yek meh berê diçe FBI, FBI re dibêje kurê me li ser onlineê, li ser înternetê têkilî dadine bi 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 grûbên terorîstî û cîhadîst re. Ji ber wî jî FBI du hefte berê ev mirov jêpirsîn kiribû dexîl. Belê. Sinan Tûjdemîr peyamê Dengê Amerîka ji meydana Square li New Yorkê bi me re bû. Gelkê spas.